Me çêkiriye ji ber Serok Apo me me çêkiriye. Em deyndarê Serok Apo ne çawa ev çend sale zîndanê de ye. Em tiştekî em ciwanê rê Êzidî dikin tiştekî ji Serok Apo re bikin. Em barekî giranî ser milê me ye. Lazim e ji zîndanê derkeve lazim e çine balê gelek cihê wî neyxweş e tiştekî neyxweş e Apo zîndanê de be em vî tiştî qebûl nakin çi barî bikeve ser milê me de em ê ji Apo re bikin em deyndarê Serok Apo ne çi barê giran kete ser milê me em ciwanê Êzidî me Serok Apo re bikin. Gerîla dimeşe erd û ezman diheje. Gerîla dimeşe erd û ezman diheje. Gerîla. Çep û mas û nikilê ku, çep û rast pîçê Tirk û Tirk û waç û Berlînê ta jehrê bi xwe rabî. Belê îro em weke ciwanê Êzidxanê îro em di vê derê hadir bûne me meşek li dar xistiye. Meşa me jî ji bo Rêber Apo û piştgirtiya gerîla ye. Îro em weke ciwanê Êzidxanê ji ber wan îro me ev meşa xwe li dar xistiye. Em ciwan, em ciwan, Cerfîlê Öcalan. Em jî weke dayikê Şingalê heke me ji serokê xwe re kir em ne poşman in. Em ji ev çend sal e heta niha li hepsa zîndanê de ye heta niha ne dewletek ne kitek heta niha ew yekî veranebûye. Çima weke ew fikrekî başî sere weke ew fikrekî qedî sere weke ji wî fikrî weke tirsin. Ji ber wî fikrî weke serok Apo berdadin. Min ê me çi jî re kir em ne poşman û em ji kê meşa çêkin û em ê çalaka çêkin. Em ji kê ramne ser xwe em ji kê meşa jî re çêkin. Weke sey me heş şervanên xwe me re şandin û û silavên me ji gerîlayê serê çiya jî re heyne wan jî texsîr nekir. Wan jî em ji fermana xelas kirin. Heke ne ji wan re nokitekî ji me jî nebû ev vî fikrê serok Apo. Em ciwan, em ciwan, Cerfîlê Öcalan. Bijî berxwedana Îmralî. Ciwanên Şingal! Ji bo raya giştî, ev bû 26 sal in Rêber Apo bi awayekî derve hiqûqî û derve însanetiyê li zîndana Îmralî girtiye û ev 40 meh zêdetir e tecrîd mitleq tê meşandin bi hemû têkiliyên Rêber Apo re û malbata û mihamiyên xwe re qut kirîne. Em wekî Tevgera Ciwanên Êzîdxan li hemberî vê tecrîdê li ser Rêberê me em bê deng namînin û em em heya fîzîkî ya azadiya Rêberê xwe pêk neynin, em ê herdem di nava tekoşînê de bin. Em ê neelimin vê vê rewşê, em ê ji em ê ji rêzê negirin, em ê hesab ji faşîzma Tirk bixwazin. Di heman demê de em berê komplo nehî cotmehê tên. Em hemû komplo û komplo komplo komplogerên rûreş em şermezar dikin. Pêngava fîzîkî ya Rêber Apo a sala xwe temam dike. Di vê salê de wekî ciwanên Êzîdxan hîn xurtir tekoşîna xwe mezintir dikin. Heta em azadî bi dest xwe ve neynin. Bijî Serok Apo, bimire îxanet, bijî berxwedaniya gerîla, bijî berxwedaniya gerîla. Bijî Serok Apo!